تماشاوانên hêja geşta nûçeyên arkê dest pê dike di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Teqînek li gundewarê bajarê Minbicê li nava xwenîşandanekî alîgirên peyadê rûda û hejmarek kes bûne qurbanî. Tirkiye xwe ji hejmarek cihên Efrînê vekşandine û hin bi hin bingehên xwe radestî polîsên xwe cihî dike. Hevdîtin di navbera rejimê û peyadê de ji bo vegera rejimê bo Rojavayê Kurdistanê berfirehtir bûne. Şer û xefçûn lê derayê berdewam in û danûstandin di navbera grûpên çekdar û Rûsya de bi ser neketin. Dubare selam. Teqînek li nava xwenîşandaneke alîgirên peyadê li gundewarê bajarê Minbicê rûda di encam de hejmarek kes bûne qurbanî. Li gorî agahiyan ku îro teqînek li nava xwenîşandanekî alîgirên peyadê li bajarokê El Heyê yê gundewarê Minbicê ku li dijî Tirkiya hatibû li darxistin rûda di encam de xwenîşanderekî jiyana xwe ji dest da û sê kesên din jî birîndar bûn. Hin çalakvanên bajarê Minbicê ragihandin ku ew xwenîşandan bi neçarî hatibû li darxistin û tevîyekî û teqîn jî li stoyê çekdarên peyadê bi xwe girtin. Ev teqîn hevdemê wê yekêtê ku Tirkiya û Amerîka dewriyên hevbeş li nêzîkê Minbic birêve dibin û her du aliyan li ser nexşeriyekî ji bo derxistina çekdarên peyadê ji Minbicê li hev kirine. Li bajarokê Raî li gundewarên Helebê çekdarên Grupa Sultan Murad çalakvana sivîl ya bi navê Raniya Mihemed Gazî li Helebî dema 4 rojan di zîndanekî bajarokê Raî de rawestandin. Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya navenda bajarê Efrînê ji Arkêrê eşkere kir ku dema Raniya Mihemed seredana zîndanê kiribû bi mebesta doseyeka mirovahî ku mûletek fermî ji aliyê efserê wê zîndanê ve hatibû emzekirin lê piştî Raniya seredana zîndanê kir ji aliyê wê grûpê ve hate rawestandin. Bajarokê El Raî dibin kontrola artêşa Tirkî de ye. Rêveberiya peyadê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê biryarek nû derxist. Ew jî biryara bûyahkirina dergehên dukanên welatiyên bajarê Hesekê li ser hesabê xwedanên dukana ku daxwaz ji hemû welatiyên ku dukanên wan di nava bazaran de ne li gel Komîta Şaredariyê alîkar be û pereyên bûyahkirina dergehên dukanan bidin şaredariyê û rengê bûyahê û nexşe wê ji aliyê komîtên bi ser peyadê ve werin diyarkirin û her kesekî pamendiyê pê neke wê rastî sizayê were. Rojnameya Elwatan ya nêzîkî rejîma Esed belav kiriye ku hevdîtin di navbera rejîmê û peyadê de gur bûne û behsa eger û pêngavên vegera rejîmê û radestkirina navçeyan ji aliyê peyadê ve şîrove dike. Dibin navnîşana gurbûna hevdîtinan di navbera rejîma Esed û rêveberiya peyadê de û pêşbîniya radestkirina peyadê ji deverên Kurdî re ji bo rejîma Esed piştî destberdana Amerîka ji piştevaniya wan re Rojnameya Elwatan ya nêzik ji rejîma Esed babetek belav kir. Rojnameya Elwatan her wiha di wê babetê de got ku wan zaniye ku di vê dema dawî de hevdîtin di navbera rejîma Esed û peyadê gûr bûne. Ew jî bi mebesta pêkanîna rêkeftinekê derbarî vegera deverên dibin kontrola peyadê de ji bo rejîmê û pêşbînî hene ku çekdarên Sûriya Demokratîk Hesedê deverên kontrola xwe radestî rejîmê bikin. Ji aliyê xwe de heman rojnameyê ji jêderên bawerpêkirî got ku ev hevdîtin hene lê hîn negihiştine astê danûstandinan û got ku malperên peyadê ji beriya du rojan de eşkere kirine ku rêveberiya peyadê biryaristan derbarî danûstandinan li gel rejîma Sûriyê
دربارەی دەڤەرێن کۆنترۆلا خوا یەن ڕێژەلاتی فەراتێ. لەگۆر وان مالپەران کۆ هەن جوان جڤینان لە باژارێ قامیشلۆ هاتن ئەلدارخستن و هەنجی لە شاما پایتەخت کۆ بەرپرسێن پەیادێ سەردانا شامێ کردبوون بۆ ئێمە بەستێ. بەریان هاژی ڕۆژنامەیە ئەلوەتەن یان نێزیکی رژێمێ گرنگترین خاڵên rêkeftina rejêm û peyadê belav kiribûn ew jî ev bûn. Rakirina wêne û al û sloganên peyadê li bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Valakirina avahiyan koberiya niha peyadê ji rejêma Esed wergirtibûn li tevahiya bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Durustkirina xalên pişkinînê yên hevbeş di navbera çekdarên YPG û çekdarên rejêma Esed de li tevahiya bajarokên ser bi parêzgeha Hesekê ve. Şêrîn Kîlo Ark. Ajansa Parastina Destûr li wîlayeta Şîlspîng Holiştanya bi ser sîxurên Almaniyê navxwayî ve eşkere kirin ku peyadê û YPG baskên rêxistina PKK ya teroristên lê Sûriyê. Di raporteke 138 laperî de ajansa sîxuriya Almanî têde çalakiyên rêxistinên teroristî yên sala 2017 li Almanyayê belge kiribûn. Di raportê de hatiye ku her yek ji rêxistina PKK û YPG du rêxistinên birane û peyadê li Almanya tu ofîs tunene. Lêbelê çalakiyên peyadê di navenda Komelgeha Kurdî ya Dîmokratî ya bi ser PKK ve tên encamdan. Nivîskarekê Kurd gotarek bi navê Erkê PKK li Kurdistana Sûriyê berevdawî ve diçe belav kir û têde behsa şêweyê radestkirina Kurdistana Sûriyê ji bo PKK kir û egera vegerandina wan navçeyan ji bo rejêma Sûriyê şirobe dike. Derbarê rewşa Kurdistana Sûriye û pêşhateyên dawî gul bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê rû dide, nivîskar Hesên Çelebî gotarek bi navê Erkê PKK li Kurdistana Sûriye bervdawiyê ve diçe belav kir. Gotê de behsa horgiliyên dawî yên rakirina al û wêneyên PKK ji bajar û bajarokên Kurdistana Sûriye. Di gotara Çelebî de hatiye, tevî got peyadê herdem wêneyên Abdullah Öcalan û wêneyên şehîdên xwe wekû tiştên pîroz diyar dikir. Lê niha di roj û şevekê de wan ew al û wêne hemî cadeyên bajaran rakirin. Li gorî pêşhateyan diyar e ku rola PKK li Sûriye berevdawiyê ve tê ji ber got niha rejîma Esed di baştirîn rewş de ye. Bi taybet gopiraniya Sûriye vegeran dibin kontrola xwe de. Mîna parêzgeha Helebê. Di nêrîna Çelebî de wendabûna PKK ji deverên Kurdistana Sûriyê neşkestineke ji rejîma Sûriye re û tu valahiyê nahêle. Ji ber ku rejîm bi xwe li deverên Kurdî amade ye û bar nekiriye. Taniha hemîn avendên fermî û leşkerî û emnî yên rejîmê hene li bajarên Kurdî. Tevî ku PYD û PKK navendên taybet bi xwe vekirin, lê kar û çalakiyên wan têkelî karê rejîmê nedibûn. Tiştê gonaha rû dide bi tenê qonaxa di diwanê ji proseya wergirtin û radestkirin ya goberiya 7 salan di navbera rejîma Sûriye û PKK dest pê kir. Gotê de rejîmê deverên Kurdî radestî PKK kir û xwe ji hindek navendên bêbandor kişand da rastiyekê bide vê şanoyê. Lê rejîma Sûriye ji 7 salan ve û heta niha wê rêveberiya Kurdistana Sûriye dikir. Çelebî dibêje, madem PYD iddia dike gorakirina al û wêneyên wan ji cadeyên bajarên Kurdî dikeve warê rêxistin û pêşketinê de, gotina wan divê cihê taybet ji van tiştan re were destnîşankirin. Gelo ji ber çi, ev pêşketin û pêşxistin wêneyên serokê Sûriyê ku ji destpêka radestkirina bajaran ji bo PYD re ji cihê xwe nehatine rakirin li xwe negirt. Rakirina PYD ji al û wêneyên xwe re heta astekî wekî sînaryoya barkirina rejîmê ye. Godema rejîmê bar kir, valahiyek ewlehî li pişt xwe hêla û PKK û PYD ew valahî da girt. Lewma eger heye got dîsan valahiyek derkeve, got bûyerên dizî û kuştinê li cada Kurdî belav bibe û bibe derfet got rejîma Sûriyê vegere li ser desalatê. Bûyerên got li Sûriya rûdan, hêla rojên PKK li Sûriyê li ser tiliyan werin jimartin. Ji ber encamên dawî bi tenê barkirina PKK ye. Piştî goberê gelê Kurd da dergehekî girtî, her wiha nekarîna wê di parastina bajarên Kurdî de, niha gelê Kurd neçare got razî bibe bi vegera rejîma Sûriyê, got bihatina wê bi tenê wê hindek wêne bi wêneyên din werin guhertin. Temaşevanên hêja ji bo bêhtir yên geşe li ser kiryarên PYD û danûstandinên wan li gel rejîma Esed me mêvandariya Mihemed Biro berpirsê Encumena Xwecihî ya Encumena Niştimaniya Kurd lê Nerwêjî kiriye. Mamosta Mihemed ev dema te baş. Dema we baştir Mahmûd Biro.
محمود برو ببوره سلاو ریز جبوا و تماشاوان و گهدارا و هر بجین سرچاوان اب دانستاندن پیاده و رژیم اسد تدبیجه کو چه و شرط یج پاشا روژا کردستان سوریه ره بله دانستاندنê wana ez dixwazim bi zelalî bêjim ne îro dest pê dikin yani ji demek dûr û dirêje ji mîrasê Partiya Karkerê Kurdistanê berdewam kiriye heta roja îro bi taybetî li şoreşa Sûrî wextê bi navê şoreşê dest pê kir di hilbijartin li meydan û kolana Kurdî hebûn yek ji wana yan jî tê dijberî rejîmê rawestê û azadiya millet bixwaze diktatoriyetê hilênê yan jî tê alîkar bê pêre ewana hilbijart ku alîkar bin bi rejîmê re û danûstandin û peyman û miştê nehênî ku di nava xwe de çêkirin wek ku hate zelalkirin jî piştî rojeva şoreşê de roj bi roj helwesta awaya siyasî zelal bû ku çawa alîkariyan heta leşkerî siyasî û dîplomasî û duwarê fermî ji hikûmeta Sûriye wergirtine û bûne wek silteyek wekalet ji dewleta Sûriye re ji rejîma Beşar el Esed re herêma Kurdî bi rê ve dibin evaya zelal e û ne jin û ve destpêkiriye kevne. بله برسا من او بو تبرسوا من بلگی باش تنه گهشتی اف جوینین واین کن نها گربونه و چش پاشا روژا کردستان سوری ره چه و شرطیه و چه بیکرین لپاشا روژا کردستان سوری ده باوریا مده تێکەلبەندی لەگەل دژمنێ داگیرکەری کوردستانی و تایبەتی ئیرۆ ڕۆژئاوای کوردستانی زەرەرمەندیە هەری مەزنەش پاشە ڕۆژا کوردارە وێ جاردی ڕەوشا کووردا ڤەگەرێ ڕەوشا بەرێ ڕەوشا گرتنێ ڕەوشا ڕەڤاندنێ ڕەوشا کوشتنێ مجتەمەعەکی جڤادێک مافیەوی وێ وەرێ دامەزراندن دە هەرێمێدا مەسەلا شەڕ و تالانی هەروێ بەردەوام دەست پێ بکێ ئەف ji کوردارە هاتیە ڤەشاردن di paşa rojê wek bêjê ku em dibêjin pêşe roja wara lê tiştê ku diva têkilbendiya re tê xuya kirin tenha erkê xwe ku soz ji dewleta Sûriyê dane li ser erdê pêk têne paşa rojek bi rastî ez gelekî têde negeşbînim ji hin sebeb hene ku ez negeşbînim têde tu dibêje ku cihê peyadê û yepekê li Kurdistana Sûrî di paşa rojê de hebe di hevdemê rêkeftinên Rûsî û Amerîkî û Tirkî li rojhelat û rojavayê çemê feratê pêgeya wana tiştekî zelal dide yani îro dewletê zilhêzî dinyayê ku li herêma me ne pêwistiya wayî serekî bi hêzê leşkerî heye ji bo karibin parêzer bin ji waret pêşe rojê de wana kar bênin bibne vî alî wî alî lê wek hêza siyasî tevdem bigiştî û bi taybetî peyede siyaseta wêna siyasetek tekalî takrewî naguncê li ser siyaseta serdemê a dunyayê timamî yanî ne ya Ewropî û ne ya Amerîkî û ne heta ya Rûsî ku hevalbendê hevin duwarên ferhengê siyasî û îdeolojî û komûnîzm û sosyalîsmê wa de lê naguncê li gel awê jî ji ber gotimî îro proşeyek demokrat têne holê ew nikarê danûstandinên stratejîk bi ware ava bike lê hêza wayî leşkerî baweriya me de hêza wek dibe YPG YPJ wana berê jî û niha jî pêşe rojê de nerîna mel ser wa nerînek taybet e ez bi xwe wek siyasîkî Kurd ez cidayî dixime nava hêza leşkerî û hêza wayî siyasî hêza wayî siyasî feşelek siyasî bimtiyaz wek ereb dibêjin aniya hêza wayî leşkerî canfidayî kirine qurbanî kirine cangorî kirine xort û keçê me Kurdan e xelkê me ne pismam û zar wê me ne ew rêza taybetî başa demê ku tu dibêje ku siyaseta wan naguncê li gor vê serdema niha û van siyasetên li ser xakê tên kirin ji aliyê hêzên navdewletî ve çawa di heman demîn de tu dibêje wê bimîne ez dibêjim hêza leşkerî cudayîk di nava xelk û dinyayê de hêza wayî leşkerî dikarê fêde jê werê kirin heger derfet hebe ez gotina xwe timam bike wê fêde jê werê kirin jî zilhêzê dinyayê wê wê bikar bênin lê wek siyaset wek min got feşel imtiyaz anî wê nema dikaribin bi şêweyek stratejîk têkilbendiyê li gel siyaseta wa bikin ji ber got li erdê qebûl nabe li çarçêweyê Kurdistanê başa binarîna te dema ku hêzan wa tu dibêje ku wê hêzên navdewletî Sûdê ji wan bibîne başa Kurd wê çi ji wan bibîne Di baweriya me de berî demek nedirêj min wek gotarek belav kir li medyayê li ser mesela wextê dengoyek çêbû û çawa Kurd fêdê ji hevdû bike û heger diyalogek rastaqîne çê bibe 4-5 mercê wê midanîbûn yek ji wan mercê serekî jî girêdayê hêza leşkerî ye ku pabendbûn bi avakirina hêzek niştîmanî Kurdistan di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çê bê wê çaxê diyalogek rastaqîne dikarê dest pê bike
بنسبەتی مە کووردا لێ حتا ئەو تش چێ نەبێ و لێبوریش ملت نەوێ خواستم تایبەتی دایکێ شەهیدا کۆمکوژی لەسەر دەستێوە هاتنەکردن و لێبورینێک تایبەت بۆ ئەفرینێ نەوێ پێشکەشکردنش بۆ شەهیدی ئەفرینێ و ماڵوێرانیا ئەفرینێش ئالیێوادا بە هەوەرمەندیە مە بوانە نینە نەب دیالۆگێ و نەوێ دیالۆگی بسەرکەوێ لێ سوودمەندیە وێ هێزە هایک و ئامادەیە جانێ خۆ بدێ پێویستە تەفگەرە سیاسی تایبەتی ئەنە کەسێک کار بێ ڕۆڵێک سیاسی دوێ مەسەلێ دەبریزێ کار بێ خەلکێ خۆش ناوانە کۆم بکێ ئەوێک و بە هەوەرمەندن بە حقوقی کوردا بە مافێ کوردا کوردستانە ڕۆژئاوادا کار بێ ڕۆلێکی بلیزێنێ ڕێز و قیمەتاوا بدێ دیارکردن وا هەمبێز بکێ بتایبەتی کو سەرکردەی ئەنە کەسێ و سەرکردەیەن وان پارتیە مەزنی کۆتێدا ڤەگەرنە سەر خاکە وڵاتی خوا و کاربن پێنگاوێن پراکتیزە بکن بەعامل دناوا خەلکی خۆدا هەرنوەرن وێ نێزیکاییەوی دیوارێ هاناژ ناوا خۆ هەلێنن لێ وەک مەسەلا سیاسی مگوت وانە بینە کو ئەنە کەسێ دکارە ڤەگەرە ئیرۆ لە کوردستانی و کاری خۆ ئەکتیڤ بکە چاوەتە گوت تو دبینە کو ئەنە کەسێ بە پارتیین خۆ ئیرۆ دکارن کو ڤەگەرن کوردستانی و کاری خۆ ئەکتیڤ بکن و هەمبەر وان چەکدارن کو لەسەر خاکێنە ڕاوەستن کار بکن هەلبەت هەگەر ئەنە کەسێ نکارە بێ ڤی کاری بکێ پێویستە ئەنە کەسێ زێدە نەئاخەوێژی پێویستە ئەم وەک ئەنە کەسێ زێدە نەئاخەوێژین ڕاستەقینەیەک هەیە حەقیقەتەکە مە هەیە دەوێ ئەم لەسەر خۆم کوور بێنن دەماکو ئەم دەبێژن هێزێک مەی لەشکەری هەیە و دنیا و عالمێ تمامە پەردێ گوهێ خەلکێ قەتاندنە نەواتە ئەم شەڕێ براکوژیەت خوازن نە ئەو هێزا مەی لەشکەری پێویستە بکەوێ کاردا وەرێ ملەتی خۆ بپارێزێ ژدێریکێ دەست پێ بکێ حتا بگهێ ڕاجە و ئەفرینێ ئەگەر ناژی بۆچی ئەم وێ هێزا هانا وڵۆ پرۆپۆگەندایش بۆ یەکێ دکن و وەختێکی دەژیکێ بۆ ئەم داویە داوی ئەم نەوێ ئەم نکارن تشتێکی بکن ئەم بازدارینە مەدەگرن مەدرەڤێنن ڕاستە مەدەگرن مەدرەڤێنن ئەو تشتێک بۆ دکن بسەرێ مەجهێ ڕوڕەشیە یەدوەج هێوادم بزەلالی دبێژن نەکارێکی کوردیتیەتکن خزمەتە دژمنا دکن خۆرت و کەچێمە هێ نەگهاینە شەر دکشێنە شەر و مەیدانێ کوشتنێ و قوربانیێوانە ئەم هەموو شتی وێزانن لێت مەسەلا سیاسی لە تشکی گەلێک گرنگ هەیە پرسگرێکە سیاسی تە فێم کردەدانی سەرماسێ دەبێت کاری بێ چارەسەریە ژێرە دەست پێ بکێ پراکتیزە بکێت عملدا ئاناو ناژی دوارێ تێوریدا ئەنە کەسێ ئەم وەک ئەنە کەسێ ینی دەبێ هەنێکی پێنگاوێ مای عملی هەبن دڤردا ئەم کاربن خۆشک پێگەیە خۆ لەسەر عەردەی دەینن مادام ئەم پارێزەرێ ملەتن مادام ئەم واشاش دەبینن لەسەر عەردەی ئیرۆ ڕەوشنبیر و سیاسەتمەدار و دیپلۆماتکار و حقوقناسی کوردا وێژمەت خوازن و لەسەر عەردەی چ دکن حتانی ون وێ پرۆسەیە هاوا دکن هەموو تشتێوە فێم کردە بەرە خەلک بزەلالیش مەتێ بکێ و ئەوانە سیاسەتێک تونندڕەوی تاکعالی دەمەشێنن لێ ئێمە سیاسەتێک دەموقراتە لیبەرالە پێشکەوتووە ji بۆ پاراستنا مافێ ملەتێ کوردە حتانی سیستەمێک فەدەرالی سووریە دەوەری ئاواکردن ئەف دوارێ تەوەریدەیە لێ ئەگەر پێنگاوە تەوەری دوارێ عملدە دوارێ کاردا پێنگاو ژێرە نەوێنە ئاوێتن لەسەر عەردێ هەر سەرکردەیەکی مەبێ کی دەبێ بەر ببێ لە کودێ چ بێژێ پێنگاوا وینا دوارێ تێوری دەدمێنێ وەکە گەلێکی پێگەیە خۆ بڕومەت ناگرێت ناوا هەلوەسوانە سیاسی دە تایبەتی و ئەم بخوازن بواقعیت دانوستاندنێ لەگەر کێشە خۆ بکن و بواقعیت هەر نەپێش ئەمزانە بن ئەهرمەنجێ ملەتێ مەچنە و پێکانی ناوا بچ ئالاوا تێ پێکانین باشە ئەگەر پەیەدێ د دانوستاندنین خوا لەگەل ڕژێمە ئاسەد بەردەوامە و ئەنە کەسێژی د کوالسیۆنا سووریدا لەسەر ڕاستی سیاسی ناودەوڵەتی کاری خۆ دکە بەرێ کوردستانە سووریێ لکی دەرێ بله جاردی ئەسخوازم بەرێوە بدمش بەرکۆ ملمەدیای باش بەلاف کردم من ئەکرانی تەلڤیزیۆنی وەژی ئەو خاڵێ زێرین بڕاستی مرێکردن دیارە گەلێک مەسەلێ تشتێک و زێرین تێنە هۆلێ گەلە گوهدان لێ نابێیانژی تێ بنپێکردن یانژی ئەمالچن جوا خاڵە ئەسخوازم شتەرە بناو بکەم یەک جوانە برینە تێکلبەندیên مایê وەک ئەنە کەسێ بدژمنێ داگیرکەرێ کوردستانێرە ئەف پێنگاوە هانا پێنگاوێک زێرینە سیاسەتا کوردی دەگۆ ئەم بخوازن بوەفاداری ji بۆ ملەتێ خۆ کار بکەن ئەو تێکلبەندیەک و ئیرۆ ئەم دەبێژن بە هەند دەوڵەتێ دەرودۆرا مەرە هەنە دژبەری کوردستانی وابەستە کیە با مستە محمود دژمنێ داگیرکەری کوردستانê çar dijminê serekî hene her çar beşê Kurdistanê dibin destê çar dijmina dene ji bilî taybetmendiya Başûrê Kurdistanê ku îro sîstemek federal heye lê ew jî beşekî baş ji xakê we ya pîroz dibin tehlûkeya hêzên vî alî û wî alî de hene hem ji rejîmê û hem jî kêş hejdê şabî û derûdor diyar e Kurdistan îro çar parçeya her çar dijminê dagîrker ji Kurdistanê re têkilbendî bi wara helaya
غلطه ام خو باشه اگر تو تکلیه لگل وان آلیان نکه اگر تو تکلیه لگل وان آلیین یکو داگیر کرنه کردستان تو تکلیه لگل کی بکه تاکو مافی خواب بسینه شورش هاته باوری آمده یک تێکل بەندیە سەرەکی بە ملەتێتی کوردستانی بەهێزا باشووری کوردستانی حکوومەت و ملت بە دەولەتێن ئەوروپی بە دەولەتێن زلهێز وەک رووسیا و ئەمریکا گۆ ئیرۆ کاروبارێکی دیبلۆماسی د پێنگاوە یەکەمی دەدەست پێ کردە تێکل بەندی بە خورتی دوێلوێر هێلێ ببێ بەری هەموواژی وەک مگوت تێکل بەندیاتە ملەتێتەرە لەسەر عەرداخە گۆ پێگەیاوی خورد بێ حتى بزلهێزی دنیای تمام ژیکێ وێ دانوستاندنێک دیپلۆماتکار برومەتتر بەهێزتر بقزنجتر بمەرە بدن و بستێنن دژمنێ داگیرکەر ممکن نینە ئیرۆ خاکێتە بێ کەرم کە ئاشترە وڵاتێتە و ئازاد بە ئیدارەیە خۆ ڕێڤەبەریا خۆ بکە دژمنێ داگیرکەر ئیرۆ ڕۆژ بەشێ هەری مەزن ئیرۆ بن دەستی تورکیا دەیە ئیرۆ ڕۆژ چلوێ بەهۆریامە بێ حکوومەتە فاشیست وەرێگو ئەمکارە بن بێژن بێوەڵەوێ حکوومەت کێ بدێمە وێ کوردستانێکێ بدێمە 24 ساعتە هەنجەتاوێ پەیەدەیە پەکەکەیە وا کەتە ئافرینێدا کێمانی ئەمە جاردی وەک ئەنجومەرە نجمانی ئەش هەموو ڕێبەرێ ئەنجومەنێرت بێژم مە چ کرد بۆ ئەفرینێ دەبێ ئەم ژماڵە خۆ دەست پێ بکەن ئەگەر ئەم نکار بژماڵە خۆ دەست پێ بکەن ئۆفیسی خۆ بیرۆی خۆلوێ دێ ڤە نەکن خزمەتە ملەتی خۆ نەکن ئەم چل دەربەمێ بێژن ئەفرین خویامە لەسەر ئەفرینێت کەلێک دڕژێ پێنگاوێ کار ji tevgeramê siyasî lazim ev hemû rexnina têkilbendiyê me li gel wek min got siyasetmedara hiqûqnasa dîplomatkara hena hetanî pisporê û şehrezayê navdewletî bi ser mistewa Ewropa vê rexneyê me dikin û li Kûdê ne weke enekesê Efrîn îro çawa tê birê vebirin hin serkirdeyê me wê bêjin hevalê me endamê me alîgirê me di nav wadena û em di nava Efrînê re bi xelkê dişexilin kûrkûrê waye digirîn hewara ji bo Xwedê dinya û tofan bi serê me de rabû ev nerastiya hane divê zelal bibêj millet re enekesî li Efrînê çi bike madam em wek enekesê berî her kesê ez rexnê li xwe dikim ez xwe dikim û dest pê dikim heta digime serkirdeyê xwe madam em nikarin pêngavên dikar de ji xelkê Efrînê re bikin pêwîst e em پۆزاژی لەسەر خەلکی ئەفرینێ لێ نەدن بەری هەر کەسی پێویست بوو ئەنە کەسێ بەری هەر کەسی دەرباسی ناوە ئەفرینێ بێ ئۆفیسێ خۆلوورڤەکێ فەرمی مانە ئیرۆ تێکلبەندی کە مە یاژی دوارێ دیبلۆماسیدا ئەم بێژن سیاسی وی سەرکردەیەمە هەموو ئەنقەرایەنە وی ئستەمبۆڵێنە وی ئەوێنە یعنی على اساس تهمەیەک لەسەرمە هەیە ئەم دۆستی ترکانە ji بۆچی ترک نەهێری ئەم خزمەتە ملەتێ خۆ بکەن ئەفرینێدا ئەف حەقیقەت وێ دەرکەوێ ینی دوێ وەری خویاکردن ji millet re لەو ماژی ئەم ji rexnê ناترسن ئەم سەربلندن سیاسەتا نەتەویە ئەنە کەسێ وەک پارێزەرێ خاک و ملەت و نیشتیمان و خزمەتێ تێدێتکێ وەک دوارێ تێوریدا لێ پێنگاوێ مەی عملی هەنێکی سەقەتن پێویستە سەرکردەیەمە بتەیبەتی ئەوێ گوتجهێ بریارە سیاسی دەنا vê meselê pêş ve bibe ne ji bo reşka çavê min ji bo reşka çavê milletê Kurd belê gelek spas Mahmûd Birro serberpirsê Encumena Xwecihî ya nekesê li Nerwêjê gelek spas li ser bejdarbûna te li gel me Serokvezîrên Tirkiyeyê ragihand ku di her du salên borî de hikûmeta Tirkiye 400 kilometr çargoşe ji deryaya Spî ta Rojavayê Cemê Feratê ji teroristan rizgar kirine. Di Kongrekê Rojnamavanî de bin Elî Yıldırım Serokvezîrên Tirkiye ragihand ku artêşa Tirkiye di her du salên borî de siyaseta êrişkirinê ji dêvla siyaseta berevaniyê pêk anî. Di encam de 400 kilometr çargoşe li Sûriyê ji deryaya Spî تا Rojavayê Cemê Feratê kontrol kirin ji teroristan jî paqij kirine. Di derbarê min bij de jî Yıldırım ragihand ku dewrîna wan hevbeş li gel Amerîkayê derdikevin û ewan ji hikûmeta Amerîka re gotiye ku ew naxwazin tu gef li wan were kirin ji aliyê Rojhilatê Cemê Feratê be. Fermandarekî pêşmergeyên Kurdistanê pêşbîniya encamdana operasyoneke leşkerî Tirkî li dijî PKK li sînorên parêzgeha Silêmaniyê dike û eşkere kir ku ew di wê baweriyê de ku baskê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê wê hemahengiyê li gel Tirkiyeyê de encamdana wê operasyonê de bike. Pêşbînî tê kirin ku artêşa Tirkiye operasyoneke leşkerî li dijî partiya PKK li sînorên parêzgeha Silêmaniyê encam bide. Fermandarekî pêşmerge jî hemahengîna berabalekî Yekîtî û Tirkiye bo vê mebestê eşkere kir. Li gorî zenyariyan ku eger Tirkiye operasyona xwe leşkerî li dijî partiya PKK encam bide wê navçeyên zincîre çiyayê Qandîl li sînorên parêzgehên Duhok, Hewlêr û Silêmaniyê bigire.
دیوی درباره دا لیوا موسا گردی فرمانده هلگردا هزی پیشمرگه را گهاند کو زانیاریان پشت راسکری لسروی چنده کو یکیتی ویب آواکی راست آریکاریا ارتشا ترکیه بکه لجمنینن لی دا خویاکرن کو نها یکیتی بوا دیسه باسک دیوی باوریه ده کو یک جه و باسکان و آلیکاریا ارتشا ترکیه بکه ده انجام دانا اپراسیون لشکری ده. لیوا موسا گردی دا خویاکرن کو اگر ترکیه اپراسیون خویا لشکری لدجی پارتیا پکک انجام بده و سنورن اداره پارێزگا هەولێرێ دارباس بکە و بگهێ سنورên پارێزگا سلێمانیە کو بنافچێن بن دەسەڵاتداریایەکی تێناسکردن وێ دەمێژی وێ وەرێ خویاکردن و کیژە ئالی هەماهەنگی لەگەڵ ئارتێشا تورکیا دکێ و کی ناکێ. هر دیوی درباره دا علی عونی اندام سرکردایتی پارتی دیموکراتی کردستان را گهاند کو برینها یکیتی لسر کشه نافخوی وش بوی مزایده سیاسی سنورین خوش بوی پاکاکا والکرنو او حزب آنی ناوا جرگا هرما کردستان دا و نهاجی پاکاکا دست خوخستی ناوا یکیتی دوله در دور باجار سلیمانی پاکاکا دخوازا ناسنامیان ل اندام سرکردایتی یکیتی دکن جبر کو پاکاکا قایم مقامی و باجروانی شخوره دانان و تو حسابکی جبوی د صلاتداریا و ناکن هروها علی عونی دا خویاکرن کو ددما نهاده کیتی هست بوی چنده کریا کو آنینا پاکاکا بو سنورین پارێزگا سلێمانیە زیانێ به خود یکیتی دگهێنێ. پارتیا پیاده دست به هەلمەتا گرتن و بنچافکردنا سەرکردەیان خۆ دکە. چالاکبانên عفرîna Rojavayê Kurdistanê barça vîdyoyek belav kirine têde diyar dibe ku hin çekdarên peyadê otomobîla serkirdeyekî peyadê bi navê Dijwar Helebî rawestandine û têde diyar dibe ku Helebî ji wan dixwaze ku wî serbest berdin û dibêje ku ew birîndar e lê ew çekdar guh nadin axaftinên wî û ji bo ciheke nediyar ve wî dibin. Ji aliyê xwe ve Partiya Şepêla Pêşaroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û têde hatiye ku peyadê hejmarek ji serkirdeyên xwe yên ku li dijî şerê Efrînê li hember Tirkiye û grupên çekdar û radestkirina deverên Kurdî ji rejîma Esed re kuştine û teror kirine û hinek jî binçav kirine û ev parçe vîdyo belgeyeke li ser yek ji wan serkirdeyan ku nerazî bûn ji siyaseta peyadê û şerê wan li hember Tirkiye li Efrînê. هەواڵ وەکوم دەبینن ئەو دژواری حەلەبیی ڕەویە نە سەیارەیەکی دایە ئەمێ بگرن لاقەیەکی بەس مێزە بکەم هەلا سلۆغا بگرن حاضر کرد بردە دەم باشە وەلە دژوار چای باشی کاخیرە خۆوەرە خۆری ئەم شنگەل هەوڵ کۆرە هەوڵ بکەنە گۆستا برە کۆرە برە سلۆغا بگرن کۆوەرە تۆ گەل هەوڵ ئەم بچم تمام ولی اولی دیار کاوره بمشه خودش در درست البرندارم كورة كل سكنة البرندارم هم يعني بسم خمسة كا بلا بحجبي عملوا بس ابو حاجه انا شنو كما اول في دري اول ما اول محميته في دري انا خوش البرندارم اولي بسكن قربان تابم كاوره اول دبيجن بلابي تمام زي بشم زي جوارم تمام البرندارم اولي يكون بيشن ده بزاف ولا جوارم هكا كبا حجبي بلا حجبي جوز جرمي باز شم بور كاوره وره حجبي تمام ابو حاجه امنا شنو كي اول جو بس دقيقه وره اول تعليمات دانمه لا وره اول والله تعليمات دانمه طبعا نرجع بشم وره اول وره تعليمات دانمه اول جو اول تعليمات دانمه باش ما نده افكرن ها ما نده افكرن وره تعليمات دانمه اول انا اصلا كان تشتي جدا بك تمام انا نيجي انا زمان دقال سيبهم باش دانستاندنên di navbera grupên çekdar yên opozisyona Sûrî li derhayê û efserên Rûsî sernekeftin. Wastê şer li wê deverê di navbera rejîm û opozisyonê de gurtir bûye. Lê hîn danostandin jî berdewam in. Grupên opozisyona Sûrî xala Bêtbedra ya leşkerî li nêzik bingeha esmanî ya Rojavayê Deralbeled kontrol kirin. Herwiha heman grupên leşkerî karîbûn ku li havêja 23 li eniya Cîza li Rojhilatî Derhayê têk bibin. Serbarî zîrîkoşeka Rijêmê li nêzîkî bajarê Tefes li gundewarê Rojava. Ew yek hat piştî şerûpevçûnên giran hevdemî topbaranekê di navbera her du aliyan de. Serbarî êrişên asmanî û bermîlên teqîner yên hejmarek bajar û bajarok li gundewarên Rojhilat û Rojavayê Derhayê ku ya herî bêhtir li Tefes û Seyda û Naîma û ya Dûda bûn û hin taxên Deralbeled.
دوه جی li başûrê Sûriyê bilindkirinek di astê şer de Rûda bê taybet piştî redkirina grûpên çekdar ji mercên sereke yên radestkirina çekên giran û têkçûna danûstandinan di navbera her du aliyan de. Balafirên rejima Esed bermîlên teqîner havêtin her yek ji bajarokê Sayda li gundewarê Rojhilatî Derayê serbarî sedên topan û mûşekan hevdemî prosên bejayî yên çekdarên rejima Esed li heman bajarokî. Balafirên rejima Esed her wiha bi êrîşên asmanî li ser bajarokê Tefes li gundewarê Derayê Rojava rabûn. Têzanîn danûstandin di navbera grûpên opozisyonê û hêzên Rûsyayê ser nekeftin. Ew jî ji ber rijdbûna Rûsyê li ser mercê radestkirina grûpên çekdar ji çekên xwe yên giran re ku ew yek ji aliyê grûpên opozisyonê hat redkirin. Berdevkê bi navê opozisyona çekdar Ebu Şeyme got ku danûstandin di navbera şanda wan û efserên Rûsyê de doh bi ser nekeft. Ew jî dê gihiştin birêkeftinekê de ji nehiştina şer re li başûrê Sûriyê. Li gor hin malperan yê ku li ser zarê jêderên ji serkirdayetiya opozisyona çekdar ya wê deverê belav kiribûn ku wê biryarê ya ku hejmarek serkirdeyên wan yên meydanî wergirtibûn valahiye ku cudabûnek di navbera rêzên opozisyonê de dirist kir. Lêhîn danûstandin derbarê lihevkirinê di navbera rejim û wan grûpan de berdewam e. Şêrîn Kîlo Ark. Di berdewambûna derbederiya xelkên Derayê beref sînorê Urdunê û İsraîlê yekîtiya Ewropayê êrişa rejimê li ser Derayê şermezar kir û Urdun sê karîdorên mirovî bê Sûriyê re vekirine. Yekîtiya Ewropayê helwesta xwe derbarê pêşhateyên dawî li başûrê Sûriye rûdidin di navbera artêşa rejimê û çekdarên opozisyonê diyar kir. Di bêhnameyekê de Yekîtiya Ewropayê ragihand goşber şer û pevçûnên dawî û êrişên asmanî ji aliyê rejimê ve bêhter ji 270,000 sivîlî derbeder bûn. Golgorî Yekîtiyê êrişên bi vî awayî bin pêkirineke ji yasayên navdewletî û mirovayetî re û metirsiyeke li ser berdewamiya danûstandinên Cinêfê. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Rûsya Sergî Lavrov ragihand ku welatê wî û Urdun tekez kirin li ser giringiya cîbecîkirina hemû rêkeftinên derbarê başûrê Sûriyê ji bo kêmkirina astê şer li wê deverê. Lavrov her wiha diyar kir got vê hemî aliyên navdewletî alîkariyên mirovayî pêşkêşî Sûriyê bikin bê şertên pêşwext. Hevdemî şer û pevçûnan û derbederbûna bi hezaran li ser sînorên Urdun û İsraîlê rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji desthilatên Urdun û İsraîl kir ji bo vekirina dergehên xwe li pêşiya derbederên Derayê. Cîgira rêvebera beşê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya di rêxistinê de Lema Elfeqîh ragihand goretkirina Urdunê ji derbasbûna derbederan ne cihê razîbûnê ye û ne karekî exlaqî û mirovî ye. Elfeqîh her wiha daxwaz ji hikûmeta Urdun û İsraîl kir ji bo rêdan ji bo derbazkirina wan derbederan her wiha derbazkirina alîkariyên mirovî. Ji aliyê xwe ve Urdun ragihand gowan sê korîdorên mirovî bi Sûriye re vekirin ji bo derbazkirina alîkariyan ji bo derbederên Sûriyê di nava sînorê Sûriyê de. Berdevka fermî ya hikûmeta Urdunê Cumana Ghneymad ragihand ku her sî korîdorên ku Urdun wê veke bi tenê mirovî ne û nayê wateya vekirina sînor. Cumana her wiha eşkere kir ku vekirina van korîdoran bi tenê ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo nava Sûriyeyê wekû pabendiyekê bi rola Urdun ya mirovî ji bo alîkariya gelê Sûriyê. Ev du heftîne rejima Sûriye û milîsên Îranî û bi piştevaniya balafirên Rûsî dest bi operasyoneke bejayî ji bo kontrolkirina deverên dibin kontrola opozisyonê li başûrê Sûriyê kirine. Gotan had encama şer û pevçûnan de bêhtir ji 300 sivîlî hatine kuştin û bi sedan birîndar bûne û bi hezaran derbeder bûne. Wezareta Derveya Rûsyê ragihand ku cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya Sergî Fêrşînîn lêgel balyozê İsraîlê li Rûsyayê garî gorîn rewşa Sûriyê gengeşe kirine. Di beyannameya wezaretê de hatiye ku her du aliyan nerînên xwe di derbarê rewşa niha lê Sûriyê her wiha peywendiyên Rûsî İsraîlî anîne ziman. Biryara de 11 vê mehê de serokê hikûmeta İsraîlê Binyamin Netanyahu seredana Rûsyayê bike û gelek mijaran guftûgû bikin di nav wan de rewşa Sûriyê û hebûna Îranî. استخباراتên Iraqî di daxuyaniyekî de kuştina Kurê Ebubekir el-Bexdadî li nava Sûriyê de di êrişeke asmanî Rûsî de di duwê vê heyvê de piştrast kir û hûrguliyên wê jî wê kuştinê jî eşkere kirin. استخباراتên Iraqê di daxuyaniyekê de kuştina Kurê Ebubekir Bexdadî li nava Sûriyê di êrişeka asmanî Rûsî de di duwê vê heyvê de tekez kirin
کو بویەکێ ڕۆمانە کۆڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ پرۆپۆگەندا ژێرە دەکرد بە دەرە و دەرخست. ئەژانسا ئەحماقیە ڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ سێشەم بابووری وێنەیە کوڕێ بەغدادیە بناوێ حوزەیفە ئەلبەدری بجلێن ئەفغانی لەگەل چەکێکی ji جوورێ کلاشینکۆڤ بەلاف کرد و داخوایانیەک بەهیداریە لەگەل بەلاف کرد و تەکەس کرد کو ئەو دروبڕووبوونەکێدا ji çekdarên Esed û leşkerên Rûsyê re lê wêstegeha germahiyê li Hemsê hatiye kuştin. Şêneya Ez-Suqûr ya istixbaratên Iraqê ji aliyê xwe de ji jêdereke pilebilind digot ku terorîstê bi navê Huzeyfe Elbedrî kurê Bexdadî neşerker bû lê hebûna wî tenê simbolî bû di navbera mêvanxaneyan de hatin û çûn dikir wekû cûrekî ji propagandayê ya derûnî ji terorîstên mayî yên wêrê xistinê re. Heman jê derî tekez kir ku kuştina wî di êrişeke esmanî ji balafirên Rûsyê de bû. Ew jî li bajarê Hemsê yê Sûriyê ku di şkeftekê de bû û ew şkeft ji sê dergehan pêk tê û sîh serkirdeyên Daişê û endamên parastina Huzeyfa têde bûn ku bi sê mûşekên zîrek hatin armanc kirin û 11 terorîst wê êrişê de hatibûn kuştin. Heman jêderî balkişan ser wêyekê ku kurê Bexdadî di hizêrana borî de ji êrişeka esmanî Iraqî li nava xaka Sûriye rêzgar bibû ku du endamên parastina wî têde hatibûn kuştin, yek ji wan jî zavayê Bexdadî bixwebû. Şêrîn Kîlo Ark. 7 sal li ser şûreşa Sûrî re derbas dibe û hên jî midyakar lê Sûriyê rastî bin pêkirinên mirovî tên wekû destpêka şûreşê ji destpêka sala 2018 ve û ta destpêka meha heftaniya heman salê 17 kadrên ragihandinê hatine kuştin û 21 birîndar bûne û 12 medyakar hatine revandin û girtin. 7 sal li ser şoreşa Sûriyê derbas bûn. Hîn medyakar li Sûriyê rastî bin pêkirinên mirovî tên wekî destpêka şoreşê. Di destpêka sala 2018 ve û ta destpêka meha heftan ya heman salê 17 kadrên ragihandinê hatine kuştin û 21 birîndar bûne. 12 medyakar hatine revandin û girtin. Di berdewamiya kuştin, revandin û binpêkirinên derheqê rojnamavanan kadrên ragihandinê li Sûriyê. Tora Sûriya mafê mirovan ragihand. Ku ji destpêka sala 2018 ve ta destpêka meha heftan ya heman salê 17 kadrên ragihandinê hatine kuştin û 21 birîndar bûne. 12 medyakar hatine revandin û girtin. Ji wan 2 medyakar hatine kuştin û 6 din jî di meha hezêranê de bi tenê hatine revandin. Tora Sûriya mafê mirovan gocî ku rêjeya 83 sedî li ser destên hevpeymaniya Sûrî, Rûsî hatine bin çavkirin û teror kirin û aliyên ku medyakar kuştine destnîşan kir. Hêzên rejima Esed ku artêş, ewlehî, milîsên xwecehî, milîsên beyanî li xwe digire 10 medyakar kuştine. Hêzên Rûsî 1 medyakar kuştiye. Rêxistinên terorîst medyakarek kuştiye. Rêxistina Daişa terorîst medyakarek kuştiye. Grûpên ser bi opozisyonê ve 1 medyakar kuştine. Çekdarên rêveberiya Xweser yên ser bi PYD ve medyakarek kuştine. Hin aliyê din jî 3 medyakar kuştine. Tora Sûrî serbar kir ku hîn jî medyakar li Sûriyê wekî destpêka şoreşê kar derbarê wa tê kirin. Ji aliyê qedexekirina tund li ser alavên ragihandinê yên neser bi rejima Esed ve û medyakar hîn jî rastî binpêkirinên mirovî tên. Raporta Tora Sûriya mafê mirovan amaja bûyekê kir ku hîn jî dîvçûn û gefdan li ser her medyakarekî rastiyên tawan û binpêkirinên rojana li Sûriyê têne bikaranîn belav dike tê kirin. Herwiha got ku rejima Esed bi armanjkirina rojnamavanan diriya proseyên kuştin, revandin û işkenceyê ranewestiyaye. Lêbelê bi dehan medyakar bi mûçekirine da ku berjewendî û çîrokên rejimê derbarê bûyeran belav bikin û binpêkirin û birovajîkirina rastiyan û dûrkirina wan ji rastiyê bikarbînin û rûkê kiryanên rejimê yên reş spî bikin. Ji ber kiryarên rejima Esed li gorî rêzbendiya cîhanî ya azadiya ragihandinê ya sala 2018 di nav 108 welatî de welatê Sûriyê û di berdewamiya 4 salan li peyhev ku rêxistina peyamnêrên bêsînor belavkiriya pileya 177 bi dest anî. Alî Omar Ark. Di encama bûyereke hatûçûnê de li ser rêya dêrik Qamişlo 3 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji derna xwecihî ji bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ji arkê re ragihandin ku di encama bûyerekî hatûçûnê de hatûçûna otomobîlekî, teksî û motorekî li bajarokê Xana Serê li ser rêya Dêrikê Qamişlo li hevdan di encama wê bûyerê de welatiyeke jin bi navê Heyfa Tahir Reşîd ku bi xwe ji bajarê Dêrikê û 2 kesên sivîl ku swarê matorî bûn jiyana xwe ji dest dane û hejmarek din jî birîndar bûne.
جوانکی کرد ji bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi navê Yusuf Abdulbasit Osu li kampeke penaberên Sûrî li Yûnanê wan dabûye. Malbata ciwanê Kurdiyê bi navê Yusuf Abdulbasit Osu yê 14 salî ku ji gundê Ferheya yê gundewarên bajarê Dirbêsiyê ya Rojavayê Kurdistanê li ser rûpelên malpera civakî belav kirine ku Osu ji kampa Larîsa ya penaberan li Yûnanê ji roja sêşemê ve derketiye û berê xwe daye deryaya Îcê û ji wî demî ve wan dabûye û malbata Osu amaje kir ku ew li gel dayîka xwe ji berî 2 salan ve li kampa Larîsa niştecî bûye û bang li revenda Kurdî li Yûnanê kir ku li Osu bigerin û bi wan re alîkar bin. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê yekîtiya nivîskarên Kurdistana Sûriyê ve xwendineke giştî di derbarê pêşangeheke xwe bo imzekirina hejmarek pertûk belav kir. Yekîtiya nivîskarên Kurdistana Sûriyê dibin sernava gotina çalak Zadê Azadiyê ve xwendineke giştî di derbarê pêşangeheke xwe ya imzekirina hejmarek pertûkan belav kir û got ew ê pêşangehê ji roja siyê şembê dehê vê mehê li ofîsa xwe li cadeya peymangeha Hanza ya li bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê dest pê bike. Roja pênşembê bi dawî dibe. Yekîtiya nivîskaran di vexwendina xwe de gotiye ku wê ahenga imzekirina pertûkên taybet bi yekîtiya nivîskarên Kurdistana Sûriya di her sê rojan de ji demijmêr 11 sibehê ta di 2 Nîvro her wiha ji 6 ta 9 êvarê berdewam bibe. Bi vî awayî nûçeyên me bi dawî hatin em ê careke dî sernûçeyan li bîra we bînin. Teqînek li gundewarê bajarê Minbicê li nava xwenîşandanekî alîgirên peyadê rûda û hejmarek kes bûne qurbanî. Tirkiye xwe ji hejmarek cihên Efrînê vekşandine û hin bi hin bingehên xwe radestî polîsên xwe cihî dike. Hevdîtin di navbera rejimê û peyadê de ji bo vegera rejimê bo Rojavayê Kurdistanê berfirehtir bûne. Şer û pevçûn lê derayê berdewam in û danûstandin di navbera grûpên çekdar û Rûsya de bi ser neketin. Her şad û bextewer bin.